Rejima Iranê li hêya me du rojên derbasbûyî de neh girtiyên din jî bîdarvekirin. Navenda mafê mirovî li Îranê ragihand ku li roja duşemî û sêşemiya vehevtiyê de rejîma Îranê li girtîgehên swê de neh girtiyên din bîdarvekirine. Pêka vê raporê li roja sêşemî hêjdehê çîriya Paşîn, Seyid Kokar li girtîgeha rejîmê li bajarê Bîrcen de, Mihemed Cewad Reşîdî li girtîgeha rejîmê li bajarê Buçnûr de, Husên Fermanî û Arya Seydî li girtîgeha rejîmê li bajarê Meraxê û Armîn Şukrî du girtiyên xelkê Efsanistanê ku nasnameya wan nehatiye zanîn, li girtîgeha rejîmê li bajarê Isferayînê de hatine bîdarvekirin. Hervîsa li roja duşemî hevdê çîriya Paşîn jî, Nîma Goderzî li girtîgeha rejîmê li bajarê Durû de û Sudakerem Merdanî li girtîgeha rejîmê li bajarê Melayîrê de hatibûne bîdarvekirin.